Êvar baş Kurdistaniyên hêja. Xwişk û biran wek hemû kes dizanin îro hem li Başûrê Kurdistanê hem li Rojavayê Kurdistanê Kurd bûne xwedî destkeftên mezin. Kurd bûne xwedî ferwerî, desthilat û hêzên mezin. Ya herî giring ev e ku îro Kurd berev serxwebûna Kurdistanê dimeşin. Serxwebûna yek aliyê Kurdistanê wate serxwebûna hemû Kurdistanê. Azadiya yek aliyê Kurdistanê wate azadiya hemû Kurdistanê. Ji ber wê yekê xwişk û biran îro dîsan dagîrkerên bênamûsên Ereb, Tirk û Faris destên xwe dan hev ji bo hilweşandina destkeftên Kurdan. Xwişk û biran Kurd dikarin berevanî ji Rojavayê Kurdistanê bikin. Kurd dikarin parastina Rojavayê Kurdistanê bikin. Kurd dikarin Rojavayê Kurdistanê ji destê Ereb û Tirk û Farisên bênamûs rizgar bikin. Tenê eger em yek bin. Ka çawa netewa Kurd bi yek dil, bi yek deng, bi yek armanc Kobanê parastin ji dagîrkerên Tirk, Kobanê parastin ji dirinde û terorîstên DAIŞ, îro jî Kurd dikarin Rojavayê Kurdistanê biparêzin. Ji ber ku Kobanê û Rojavayê Kurdistanê şeref û namûsa Kurdan e. Eger Kurd bibin yek, bawer bikin babê Ereb û Tirk û Farisan nikare destê xwe bike yek kevirê Kurdistanê. Eger Kurd bibin yek, bawer bikin ev qehbeyên dagîrker ji tirs û xova Kurdan nikarin xwe nêzîkî xaka Kurdistanê bikin. Em ji dayik û babên Kurd, Ji siyasetmedara, ji şervanên jin û mêr, ji mamosteya, ji hunermenda, ji nivîskara, ji rewşenbîra, ji serok û partiyên kurdan daxwaz dikin. Bibin yek, destê xwe bidin yek ji bo parastina şeref û namûsa Kurdistanê, ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê. Bawer bikin ege kurd bibin yek, ne babê ereb û tirk û farisan nikare destê xwe bike yek. Kevirê Kurdistanê. Wekê din jî em ji miletê xwe daxwaz dikin. Hem li Kurdistanê û hem li derveyî Kurdistanê. Divê îro em hemû li hemû dinyayê ser piya bin. Divê em dest bi meş û xwepêşandana bikin. Lê divê meş û xwepêşandanên me jî yên Kurd û Kurdistanî bin da ev dinya jî hizrekê ji me bike. Da ev dinya jî dengê me bibîze. Bila. Tanên hêja. Xwişk û biran, her dema Kurd berev serkeftinê dimeşin, her dema Kurd bi hêz dikevin, her dema Kurd cihê xwe digirin li cîhanê, her dema Kurd hevdu digirin, hevdu diparêzin, dagîrkerên Iraq, Îran, Sûriye û Tirkiye hez bi tirsa dawî hatina dagîrkerî û tecawizkirina xwe dikin ser xaka Kurdistanê. Kurdistan. Îro hem li hem li Başûrê Kurdistan hem li Rojavayê Kurdistan bûne xwedî ferwerî, bûne xwedî desthilat, bûne xwedî hêzên mezin. Ya herî girîng ev e ku îro Kurd berev azadî û serxwebûna Kurdistanê dimeşin. Serxwebûna yek aliyê Kurdistanê wate azadî û serxwebûna hemû Kurdistanê ye. Ev destkeftên Kurdan pîlan û projeyên dagîrkeran tar û mar kirine, pelixandine, hilweşandine. Ji ber wê yekê dagîrkerên mirovkuj û tecawizkar dest bi êriş, karesat û komkujiyan dikin hember netewa Kurd, hember xaka Kurdistanê. Kurdistaniyan, netewa Kurd bi yek deng, bi yek dil, bi yek armanc Kobanî parastin û rizgar kirin ji dagirkerên Tirk, ji hevalbendên wan yên DAIŞên terorîst. Ji ber ku Kobanî û hemû xaka welat şeref û namûsa Kurdan e. Îro jî em dikarin Îro jî Em dikarin heman rêbaz Rojavayê Kurdistanê biparêzin, rizgar bikin ji destên neviyên Osmaniyên xwînxwarên tecawizkar. Ji ber ku Rojavayê Kurdistanê û hemû xaka Kurdistan şeref û namûsa Kurdan e. Kurdistaniyan. Lê binêrin van gencên li vê derê kom bûne. Lê binêrin ev Şengal û Kobanê ye. Ev e Kerkûk û Kirmaşan e. Ev e Hewlêr û Cizîra Botan e. Ev e Kurdistan e. Bê bila dagîrkerên Iraq, Îran, Sûriye û Tirkiye bên sinorên vê Kurdistanê bişkênin. Bila vê Kurdistanê hilweşînin. Bila werin vê Kurdistanê dagîr bikin. Bila werin Kurdistanê ji destê zarokên Kurdan derxin. Nikarin ji ber ku em yek in. Dîroka me yek e, bav û kalên me yek e, xwîna me yek e, çanda me yek e, zimanê me yek e, hebûna me yek e. Ev yek bû. Ev yek bûn hêza çiyayê Mameşa, Agirî û Garê ye. Ev e hêza çiyayê Daleho ye. Ev e Kurdistan e. Ev e hêza dayika me ye. Em dê vê Kurdistanê bihêztir jî bikin. Wî demî hemû Tirkiya jî bibe dijminê Kurdan. Ew dê nikarin van çiyan Kurdistanê hilweşînin. Hîç hêzek dê nikare destên xwe yên kirêt û kemal nêzî xaka pîroz ya Kurdistanê bikin. Ey Kurdistaniyan bila tu endamê kîjan partî, hêz û rêxistinê bî, belê divê serweriya netewa Kurdistanê Armanca te ya sereke be. Divê serweriya Kurdistanê armanca hemû partî û serokên Kurdistanê be. Dawiyê de em dixwazin bêjin, em dibêjin bê her tişt jiyan dibe, tenê bê dayika me jiyan nabe, tenê bê Kurdistan jiyan nabe. Bijî hemû qehremanên Kurdistanê, bijî YPG, bijî YPC, bijî Pêşmerge, bijî yekbûna Kurdistanê, bijî Kurdistan. Gelek spas.